Keça Şingalê Hîbe Qasim pila yekem li ser astê Iraqê bi dest ve înaye. Lê pola şeşê zanistî beşê zîndewerzanî. Ew li kempa Ruwange li parêzgeha Dihokê a Kincî ye. Cihê xwandina wê kerevaneka kempê bû. Dîwarê kerevanê pir e ji kaxezên têbîniyan yên ku wê bi şev û rojên demê xwandinê bi dîwarî ve helawîstîn. Rojane nêzîkî 15 demjimêran dixwand. Destpêka salê biryar dabû ku encamekê baş bi dest ve bînît. Roja berî min dewam kir, min fikrek li ber serê xwe de. Min got lazim ez ewel bim ser Iraqê. Ev fikre li serê min de bû. Elhamdulillah îrada min gelekî qewî bû. Min nehêla rexmî zirûfê vê salê gelekî bi zehmet bûn û li kempa jî de bi zehmet e û zeaca zarwa û ew cî teng e û kehreb û înternêt û hemû yanî zehmet in. Bes me zirûf bes edr e. Noş talib re bijin zirûf kirine ji zirûfê me xwe ye zirûfê me xwe ye. Min fineke edr ji xwe re min kir ber serê xwe min got lazim ez ewel bim. Hîba digel deyk û babên xwe û her sê birayên xwe dijît. Ev sale hemî demê xwe terxan kiribû bo xwendinê. Malbata wê jî harîkar bûn bo peydakirina seqayekê guncay. Ê bi Xwedê min nedihêla şixulekî bike û dîm guhê wê li medresa wê bû meseln. Min digot şixulekî me ke ez mîhvanî çûm, ez çûma Fatihekê, ez ribekî nîv saetê ez dihatim. Digotin baqî çe li mala min digot na bila şixul neke guhê wê li xwendina wê bê û diraseta wê û kêr nayê taba wê çe tune. Wê torên komelatî bi kar neînayne û eger pêtivî bi zanyariyekê ba ku bi rêka enternetê wergirît, babê wê harîkariya wê dikir. Bi Xwedê hîba elhemdulillah Xwedê ji berî û heta nuha çêdir nabê û sefa yekî de û heta nuha dîma mutfewiqa û hîba heta vê gavê jî mobayîlek nîna Facebook û Instagram çi hesabê wê nîna ma dîm guhê wê diraseta wê xelas. Hîba êk bû ji 450,000 qutabiyan ku li sertaserê Iraqê beşdarî taxîkirinên bekalorya kirî. Encamên temam bi dest ve înan û li ser beşê xwe bû yekem. Hîbayê bi dirêjahiya sala xwendinê rojane pitirî 25 kîlometran rêk birî heta ku ji kempa Ruwange dihate vê qutabxanê li nav senterê bajêrê Dihokê. Ew dibêjît min gelek zehmet dît. Lê encamî hemî zehmet ji bîra wê bir. Eyûb Nisrî Rûdaw. Dihok.